Zebûra çilî. Serwêrê sazbenda re, Zebûra Dawid. Ez bi sebrê hîviya Xudan mam. Wî ser min da nihêrî û zarîniya min bihîst. Ji wêrana çelê ez derxistim. Ji wê çim çima şile herî, nigêd min danîn li ser qeyê û gavêd min qedîm kirin. Straneke nû kire devê min, zebûreke eşqî Xwedê me. Gelekî bibînin û wê xof kin û xwe bidine bin siya Xudan. Xazî li wî merivî ku xwe spartiye Xudan, dîna xwe nade yê kubar û yê dixwe dane pûtê derev. Gelek in kirinê te, ya Xudan, Xwedêyê min, ew keremet û fikirê te ye li ser me. Tu heyîn tune mîna te, min ev salix kirana û bikira dengî, lê bêhesab in, nayêne gotin. Qurban û diyarî te begem nekir. Te guhê min vekir, tevay şevat û diyariya paqijbûnê te nexwestin. Hingê min got, Vam ez hatim, kitêba Golomatik de bona min nivîsar e. Ez dixwazim xwestina te biqedînim, ya Xwedê, û waye hînkirina te dilê min de ye. Min nava civîna giran de mizgînî da, heqê azadkirina te elem kir. Waye min lêvê dixwe nedan ser hev, ya Xudan, tu zanî. Min heqiya te dilê xwe de veneşart. Aminiya te û xilaskirina te min salix kir. Dilovanî û rastiya te min ji civîna giran veneşart. Rehma xwe ya Xudan ji min dûr nexe. Bira dilovanî û aminiya te her gav min xayî kin. Xirabiya bêhesab dora min girt. Neheqêd min xwe min re gihandin. Ev ji porê serê min zehftir in. Rêya xwe jî nikarim bibînim. Dil jî min va êdî nemaye. Bike risqet, Xudano, min xilas ke, ya Xudan, zû bike hewara min were. Bira şermî bin û hev ra tevayê bibine rûbet yê ku pey min ketine û mirina min dixwazin. De bira şermî bin, paş da birevin yê ku xirabiya min dixwazin. Bira şermiya xwe da ev sûcdar bin yê ku hûyî min dikin. Lê her kesê te digere, bira pê te gul de û şa be û yê di xilaskirina te hez dikin, her gav bêjin, Xudan mezin e. Ez hêsîr û belengaz im, lê belê bona min Xudan xem dike. Alîkar û xilaskirê min tu yî, Xwedêyê min derengî nekeve.